Berdevkê Yekîniyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd di daxuyaniyeke taybet ji bo Dengê Amerîka got, hîn şerê li dijî DAIŞ'ê bi dawî nebûye. Birêz Mehmûd got, biryara Amerîka ya vekişandina hêzên xwe di vê demê de şaştiyeke pir mezin e û wê DAIŞ'ê sûdê jê bigire. Bêguman DAIŞ wek hûn dizanin heta niha hîn tune nebûye. Heta niha em di berîka wî ya dawiyê de li milê Dêrezorê de hejînê de em şerê terora DAIŞ'ê dikin û ev şer berdewam e. Bi vê ve girêdayî gelek xelayên yan jî hucreyên girêdayî DAIŞ'ê di nava tevgerê de ne bi taybet ji alî Serokkomarê Tirkiye û Partiya AKP'ê ve tên deamkirin. Evana hene û hîna DAIŞ di mesela cografîk de xilas nebûye. Çawa em dikarin bêjin ku di mesela li ser erdê yanî yan jî di zihniyetê de xilas bûye. Ji bo vê jî ev biryar di demekî pir zû de bû. Ev biryar biryarekî ku wê li pêşiya xwe gelek xetariya bîne ku terora DAIŞ'ê cardî pêş bikeve an jî rêxistinên bi vî rengî di herêmê de pêş bikevin û tehlîkeyekî xetariyekî pir mezin li ser Sûriye bi taybet û Ewropa û Asya û Amerîka jî heta bidin çêkirin. Ji bo vê ev qerar ne ne di cî de ye, ne di wextê de ye. Di rewşa gefên Tirkiyeyê ser herêma Bakurê Sûriyeyê û Rojhilatî Feratê de û niha biryara Serokê Amerîka ya vekişandina hêzên xwe ji Sûriyeyê di demekê pir histiyar de ye li gorî fermandarên YPG û HSD'ê. Nexasim ku li Bakurê Sûriyeyê bi hezara girtiyên DAIŞ'ê û malbatê wan hene. Birêz Mehmûd metirsiya xwe anî ziman di derbarê vê yekê de. Bêguman ev terorîstana em li ser dixebitîn ku em bikaribin di di çerçeveya qanûnên navnetewî de vana dadgeh bikin. Cîhan şahid be li ser vîna. Bêguman îroj eger ku yanî êrîşekî bi vî rengî bê çêkirin an jî şerekî bi vî rengî bê çêkirin, bêguman evana xeteriyekî yan jî potensiyelekî xeterî pir mezin di vana de heye. Nûçeya vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyeyê bi rengekî pir neyênî li bakurê Sûriyeyê hat bihîstin. HSD û YPG'ê tekez dikin ku şerê li hemberî terora DAIŞ'ê bi dawî nebûye û vekişandina hêzên Amerîkî di vê demê de wê pir neyênî be li ser şerê li dijî terorê û tenê DAIŞ'ê wê sûdê jê bigire. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.